Migirdiç Margosyan nivîskarî Ermenê Diyarbekirî ku ew demeke li Stenbolê dihate derman kirin, di 84 saliya xwe de jiyana xwe ji dest da. Ji bo Margosyan li dêra dayîka Meryema Stenbolê merasîmeke olî hate sazkirin. Gelek siyasetmedarên ji partiyên cuda nivîskar û dostên Margosyan beşdarî merasîma li dêrê bûn û balkişandin ser berhem û kedawî ku hewla pêkwejiyana ji pêkateyên ciyawaz dida. Türkiye yeri kolay doldurulmayacak bir değerini kaybetti. Kesayetekî hêja ji Tirkiyeyê kûç kir ku tu kes cihê wî nagire. Ji bo civaka Ermen, ji bo Diyarbekir û ji bo Stenbolê nivîskarekî gelekî girîng û hêja bû. Em wekî malbata CHP, sersaxiya ji malbata wî re dixwazin. Yeri konmaz bir kayıp hepimiz için. Diyarbakır çok kimlikli, çok kültürlü, çok inançlı bir şehirdi. Diyarbekir bajarê pêkvejiyana gelek çand, bawerî û nasnameyan e. Migirdiçî, taybetmendiya vî bajarî bi berhemên xwe nîşanî hemû civaka Tirkiyeyê da û ew bîreweriyên di xewre şiyar kir. Giyanê wî şad be. Toplumuna anlattı, oranın hikayesini anlattı. Margosyan birastî ronekbirekî Ermeniyayê kêr bû. Taybet jî sosyolojiya Bakurê Kurdistanê û têkiliya Kurda û Ermeniya da gelek lêkolînê wî hene. İnsanekî emekdar, insanekî aşîtîxwaz bû. Hêviya me ew e ku ev talebê wî aşîtiyê tovê xwe berdin li welatê me. Cenazeya Margosyanî piştî merasîma li dêrê bo veşartinê bi diayan hate anîn goristana Ermenan a Şişliyê. Şêx Muzdîkenê nivîskar û dostê wî axa ji gundê bavê Margosyan ji gundê Heredanê Pîrana Diyarbekirê anî li ser gorê wî belav kir. Jiyana wî li İstanbulê bû ama rûyê wî tev li Diyarbekir bû. Li ser Diyarbekir zêde pirtûk nivîsiye axa Heredan hanî min bira. İro li goristanê wî da, mezelê wî da ez ê axa İstanbul û axa Heredan em ê tev li hev bikin wî oğur bikin, ruhê wî şad be. Margosyan 23 Kanûnê sala 1938 de li Diyarbekirê li taxa Xançepek bi naveke din li taxa Filayan ji dayîk bû. Nivîskarî Ermenê Diyarbekirî gelek çîrokên li ser Ermenan û li ser bajarê qedîmê Diyarbekirê kitêb nivîsî û bi van berheman bala mirovan kişand ser kultur û pêkwejiyana Ermen û Kurdan li Diyarbekirê. Ercan da, Kurdistan 24, Stenbol.